نونەری تایبەتی ئەمریکای کاروبارên سووریە و عێراقی تۆمباراک jî vê çarçoveyê de daxuyaniyeke belav kir Tombarak li ser zimanê Kurdî û rolanûya Mazlûm Abdî dibêje li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê zimanê Kurdî dê di perwerdeyê de were qebûl kirin. Tombarak daxuyaniya xwe de qala pîlana Amerîkayê ya li ser Sûriyeyê kir. Wî diyar kir ku hêzên Sûriya Demokratîk qesedê dê tevlî saziyên dewleta Sûriyeyê bibin. Tombarak dazanîn ku pîlana serokê Amerîkayê ya li ser rojhilatdanavîn bi pêş ve diçe. Hevpeymanekî pê bawer jî derbasî çarçoveyeke niştîmanî dibe û got Sûriyeke yekgirtî ji bo her kesî pêkitî. Tombarak di daxuyaniya xwe de balkişand li ser zimanê Kurdî jî wî eşkere kir ku zimanê Kurdî dê di perwerdeyê de were qebûl kirin. Tombarak dawiya peyama xwe de ev gav wekî tevlîbûneke rastaqîn binav kir. Wî anî ziman ku divê pêvajoyê de aliyên serkeftî û têkçûyîn nînin û got hevpeymanên berê yên ku nêrînên wan cuda ne biriya çareseriyeke diplomatîk Sûriyekî xurtir ava dike.